Rejima Esed dest bi wergirtina deynên xwe yên ji 10 salan ve li ser cotkarên parêzgeha Hesekê kiriye. Li gorî amarên rejimê, koşaxên banka çandiniyê ya rejimê li Hesekê taniha bêhterî 320 milyon lêreyên Sûriyê weke deynên xwe ji cotkaran wergirtine. Ew yek jî hevdemî firoştina cotkaran ji berhemên xwe yên genim û cehî ji bo rejimê tê. Li gorî wan amaran ku deynên ku rejîm ji cotkaran werdigire, taniha wiha hatine wergirtin. 128 milyon lêreyên Sûrî ji Serêkaniyê, 37 milyon lêreyên Sûrî ji Hesekê, 49 milyon lêreyên Sûrî ji Qamişlo, 20 milyon lêreyên Sûrî ji Tilkoçer, 40 milyon ji Amûdê, 38 milyon ji Tilbrakê û 8 milyon ji Tiltemirê. Li gorî biryara jimara 48 ya sala 2018 ya rejimê, her cotkarê ku deynên xwe bide, wê ji hemû qezenc û bajên derengkirinê were efû kirin. Niha jî li Rojavayê Kurdistanê werzê çinîna berhemên genim û cehî berevdawiyê diçe. Her yek ji rejim û PYD berheman ji cotkaran werdigirin. PYD jî nirxê kirîna berheman ji cotkaran ji nirxê ku rejimê destnîşan kiriye erzantir kiriye. Serbarî şewat û şewtandina bi hezaran hektar zeviyan bê torêgirî yan jî qerebokirinê ne ji aliyê PYD ve û ne jî ji aliyê rejimê ve.